سەرۆکێت تورکیە ڕەجەب طەیب ئەردۆغان ئەشکەرە کرد کۆ تورکیە ji Sûriyê dernakeve berî encamdana milletê Sûriyê ji hilbijartinan re û got em ê Sûriyê ji xwedanên wê re bihêlin piştî ku milletê wê hilbijartinên xwe encam bide. Ew daxuyanî amajeyekê dide di guhertina rêbasa Tirkiyeyê beramberî Sûriyê ku Tirkiye behaneyan ji bo hebûna xwe ya leşkerî li Sûriyê dibîne, mîna pêwîstiya jinavbirina terorê ku di serê lîsteya wan de rêxistina terorîstî ya Daişê û çekdarên YPG yên bi ser peyedê ve. Tirkiye hemû pêwendiyên xwe bi serokatiya rejima Sûriyê Beşar Esed re birîne, ew jî piştî rûdana krîza Sûriyê di 2011 de. Tirkiye bi berdewamî jî dibîne ku Esed bi tawanên cengî dijî milletê xwe ra dibe û ew berpirsê serekeye dê ber kuştina bi sedê hezaran ji Sûriyan û reva milyonên Sûriyan ji mal û welatê wan dibîne. Erdogan herwiha eger li derxistina danûstandinan li gel Esed dûr dibîne. Niha jî Tirkiye yekîneyên xwe yên leşkerî li ser xaka Sûriyê li parêzgeha Idlibê belav kirine ku ew devereke kêmkirina astê şer li gor rêkeftinên ku di çarçoveya Kongrê Asîtana de hatibûn imzekirin ku Rûsya û Îran jî beşdarî têde kirine.